Temaşevanên hêja, Kurdistaniyên birûmet ji we re dem baş, siheta xweş, her bijîn. Ez Ayhan Urmî ye. Hûn sezona yekemîn, beşa yekemîn a bernama Derzî temaşe dikin. Bernama Derzî navbê de di heftiya carekê yan heftiyê carekê, 10 rojê carekê maya ser rewşê. Hûn dikarin ser hemû platformên dîjîtal, YouTube, Instagram, TikTok jî belkî bibînin. Derzî bi xêr xweşî em dest pê dikin. Bername Derzî bernamekî mîzahî ye. Mîzah, komedî. Yani hûn ji zanin hemû cî dunya bername jî hene, bernameyên komedî, bernameyên mîzahî rexne dikin. Serokwezîrê xwe, wezîrên xwe, serokkomar, hunermend, nivîs hemû tiştê rexne dikin, kes jî çi nabêje. Mala we ji xira dikin, kes çi nabêje. Yanî wan dişon, diguşînin, tavêjin ser ristê, hişk jî dikin, lê kes nabêje wan te çima wisa kir, te çima wisa got. Yani em ji nav Kurda de helbet ku hemû tiştê me baş e şükür, lê dîsan jî mesela me ji hinek şaştî hene wekî hemû miletê dinyayê din ne. Em ê li ser van tiştana car car biaxivin, dilê xwe me nekir. Çima derzî? Helbet ku nav girîng e. Nav em jê geriyan, me got navek çawa be? Navek Kurdî, esaletek hebe û mîzah û wan tiştana jî temsîl bike. Êre di wê de em geriyan ha gezgezok, fişfişok, dîtobok, nizanim çeqilmast, navê navnetewî jî em geriyan wekî adrenalîn, dopamîn, serotonîn, aspirîn. Vêca çê ne? Me ji em derzî danî. Ji ber ku derzî ez rastî were bêjim temaşanê hêja. Henî zarokatiya xwe de min dixwest ez bibim doktor jî. Ez nebûm. Derfet çê nebû. Zamanê me wisa derfet ne. Hinekî jî belkî potansiyela doktorbûnê çi nebû. Me ji em xwe re doktor derzî lê de. Ne? Pismam ey dayikam taze bûye doktor. Bo xwedî dayikam hemû roj telefon dike. Bê filan kes bû doktor tu nebû çi tişt. Rast jî dibêje. Çünkü me em jî bibin doktor. Ha ê ku derziya lê dej dibe doktor. Bo xwedî cînarekî me hê nav Qasim e. Taxa Beder Qehvê jê dibêjin Urmiyê ne? Derzî xelkê doktor jî ne. Lê dijin doktor. Wê ji kê hat Der evekan tînê derziyekî degzametoz. Ma dûr ve milet dema tu pêşiya te mirov zanê degzametozanek ah beriya na. Derzî girîng e qas yani bi bi mesela me heb xwar falan çênebû heta derzî min nexistin çêne. Vê ji derzî jî yani mirov derziyê kesek bêxe ji dêşê velhasıl daliyê felsefa xwe da jî yani baş e. Derzî. Velhasıl ser xêrê be kerem bikin temaşevanên hêja bername derzî temaşe bikin. Kerem bikin. Me behsa nav kir, nav girîng in. Navê me Kurdan mixabin pir navê Ereba, Tirkan, Farsan li ser me kêm in. Navê Kurdî kêm in. Serdemekê şoreşek wisa çêbû tim navê Kurdî ji bo zarokê xwe hilbijêrin. Tirkî daxivin hêştir nê lê ev meselek. Hinek hene dibê okey tamam navê min Tirkî û Erebî û filan ez ê biguherim. Zaman guhertî. Kurd xwedî statusekî na. Em ji xwe pêş bixin. Hozan Aydin rûpela xwe da Instagramê gotî ez dixwazim şêwirmendiyekê bikim navekê Kurdî xwe re danîm. Aydin Tirkî vateyo yan re ronahî şêwirmendî xwest. Yani gelek kesa gotî mamoste yani qurbana te me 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 tu bi vî navê nas kir. 30 sal me guhdariya dengê te bi vî navê kirî. Em çare carek din serî da Hozan. Rojnama wan Ekran Balekanî ji gotî mamoste yani Tamam yani tu salab çino yani hele bu me Kurda hiç çino. 30 sal berê niha televizyona dayik vebû Me TV. Heya îro rojê jî Kurdê me jê re dibêjin Me TV. Ya çend nav jî guhert. Ya Medya, Roj TV, Stêrk TV. Her niha jî dibêjin Me TV. Yani em Kurdê me serhişkin bo tiştan em qebûl nakin. Yani rast heqeteş. Ê Hozan Aydın bibû ez Pir ji Hozan Aydın hez dikim. Hozan Aydın yekek ji wan wa hunermendê serhediyê dengxweşê ku piranî helbestên xwe xwe dinivîsîne. Yani muzîkek pir taybet e. Ez pir ji te hez dikim. Erê. Miletê me ji hunermendê ku jê hez dike navê wan didanî ser zarokê xwe. Nav girîng e. Hozan Aydin û niha bi hezaran Aydin di Kurdistanê hene. Ê eger Hozan Aydin jî navê xwe guhertiba ê ev nav jî mecbûr bûn revana hemû biçin biguher. Masrafê parêzer û mehkeme û dadgeh û nizanim çi û filan û yê navê xwe nivîsîne meselen destgirtiyan nivîsê Aydinê ber dilê me yê taze navekê din hemû bikem depresyon can. Velhasil em spasiya xwe dikin birêz Hozan Aydin ku navê xwe wisa hişt ne neguhertî. Gelek spas. Bi xwe jî spasî kirî gotî miyanê. Erê wêca nav girîng in. Ebdulmecîdekî gundê me hebû. Ebdulmecîd emrê kêm zêde salek du sal me master bû. Vê serdemê fîlm derdiketin, fîlm nû hatibûn. Fîlma Bruce Lee derketibû. Vêca digo nebijne min Ebdulmecîd bêjne me Bruce Lee. Ê tamam Bruce Lee. Ê Bruce Lee Ebdulmecîd hemû roja tê ê lêxist. Reng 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 reng. Ê baba can bisene Ebdulmecîd. Ê Ebdulmecîd navê min ez Bruce Lee. Verem bişen karate. Ê qurbana te bim rojê sib sibehê Bruce Lee, nîvro Bruce, êvarê Bruce te per per. Rastı Bruce Lee na naj. Yani bandor didane velhasıl tiştê derdora me diqewimin ser nav û falan û wana lê pir girîng e mirov carê vegire esla xwe navê xwe navê kurdî herî kêm niha navê kurdî hilbijêre bû û zarokan pêşeroj hinek baştir be mesela Amed Spor sala par hêriş li ser Instagram hat kirin ser Instagraman hat kirin çima kurdî nadan ê ma taximê milyona kurd ji hez dikin Ê çima kurdî nîne? Îsa şukur kurdî jî derxistî. Îca kêfa hunermend Seydi Perinçek jî ev qalê hat got kurê min tu rabe here Mehmet rabe rabe here Amed sporê futbol bike. Wisan Bihadê bandor heye. Salê 80 not wana 2000 Nifûsa dinyayê nişkî zêde bi temaşevanên hêja, taybet Rojhilata Navîn, Çîn, Hindistan wana ku tu qurbana we bes yanî neyînin zarokan. Ê kurmancê me jî hema deh zaroka kêmtir şerm bû. Eyb e. Ça malê me yê mîrate bibîne. Hele ke me zarok keç bana êdî hemû hewla xwe dan ku mesela kur bibîne. Mal mîrate nemîne. Zeviyê wan hene mühim. Vêca televizyonê van devletan de taybet Rojhilat Navîn wan reklam dikirin bes zarok çi nekin bextê ve yani êdî potansiyel nîne dibistan em ê têra nake. Em nikarin xwedî bikin wana. Lê nava Kurda dem dibêjin yani xweda dev daye tiştekî ji bide. Xwarin bide zarok. Birçî namîne kî diminan jî. Wallah hema raza la dikişin. Ê pişt stran derxistine xwazî disa zor bûn pê xas bişar. Wela serê kelam temaşewanên hêja. Îja kurmancı me jî şukur. Şukur. Lê çima? Pirsekî girîng e. Ê ji ber ku mesela deh zor kovê dibê mesela ji nan tu yê sê çar. Birê min tune nin. Donzdeh qîzên min henin. Zanî, ew zewaca ku ez zewicî me ji bona kurmanciyê zewicî min got bira zuriyeta kurmanca zaf em kurmanc bin. Lema em sê jinan în. Ê ji xwe zuriyeta te zêde bûye, te heşkî çene yî, tu çi dî dixwazî? Gişka elhamda gişkî jî varlixê wan hene, ez ji bona kurmanciyê zewicî min got bira zuriyeta me kurmanca zaf e derdê tirka em bol dikişînin. Ê ma derdê derdê tirka an jî micadela tirka wisa nayê te kirin ma bît bi zewacê be o mala me dê xirabî. Ne, ne, xalo yani seba kurmanca Turka mala me xira kir. Yani dibê spas bikin. Her bijî qat bê xalo. Yani dibê Oscara Kurdistanê ji bidin te. Minnetê danî serê me. Serê min. Serçawa te zehmet kişin bi rastî. Yani bi perwerde ev tiştana mühim nîne jî. Lê xalo stratejîk difikirê. Yani bo kurmanca fedakariyekê hinde mezin Nehatiye kirin. Wisa çima sibê muxtalî adaylî muxtar derkevî çık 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 çık. 40 kesa bişîne ser rayê sandık ya te. Niha mesela herêma Bazîdê Dem Partî Barajekê nê sê çar baraja derbas kir. Stratejik. Ya? Yani mafê jinê ji wana jî. Yani esas. Yani Xweda qas zarok dawanê ji çima yani. Ne mal xirab nabe bira nüfus zêde be pêxember ji gotiye bira kurmanc bizewicin bira nüfusê wan zêde bin. Apo apo tu jî ser hindê xwe meşrû dikî mala te û dayik ber xwedê dayik çi qas jê hat xweşik delal. Wele ez jê hez dikim. Zanî ew ji xwe re mana digerî ji min hez dikî ez şiyarî digerim min digot hane diguhere bizewce hema tu serbest î ew ê serbest kirin. Çawa tu serbest kî? Çi jin mêra serbest nakin ji bo wê? Jinê niha serbest nekin ew qîza bisilman e û bavê ji got wata ew rehma Xwedê li bavê be Hecî Tajê bavê digot bira wata ke Ehmed Terî bira bizewce zarî bi zehmet. Ji dema pêxember gotî kurmanc zarok çêkin mirov nikare tiştek bibêje yani ne. Lê dîsa ji yani yekê ma em bêjin tamam baba yani te ew hinde zehmet kişandiye qurban te bendiye ku ê pêşkêşvan hevala jin jê re bêje her bijî te re welat ebû Kurdistanê a te kirî ji kesî nekiriye ne ka hezken biçin jinek din ji te re bixwaz bi xwedî bende wê hindê Yani helbet rast e vê kêmasî vî de helbet hevala jin ji kêmay mîkrofonê têxe devî de heta. Lê lê alî stratejîk polîtîk de baş fikirî jî. Zanî ji ber ku dewlet niha hemû dibêjin êdî zarka çêke. Ji ber ku nüfus evek dibe, pîr dibe. Yê genc ciwan lazim e. Ne niha zewac kêmtir bûye, zaroka kêmtir çêdikin, zarokekî du zaroka heta çêdikin devê mirov de. Îca erê yani Erdoğan jî dibêje. En az 3 4 çocuk tavsiyesinde bulunuyorum. 40 sal e dibêjin 40 milyon Kurd heye. Zêdetir bûye. 50 60 70 milyonek heye. Ne? Hele Kurda eger hevdu nekuşta niha nüfusa me çend milyonekê din jî zêdetir bû. Hevdu dikujin. Yani dijminê me dijminê me ye, em jî dijminê xwe ne. Gelekî me jî dostê dijminan. Erê heta na yekêtiya netewî çênabe falan çine ser xwe tiştan. Îca gunda gund girîng in. Ax girîng e. Ne zevî, mirîşk, pez, kuçkê me. Wana ciyê çêra pez heyvan wana girîng bû. Ê lema konflikt çêdibû, şer çêdibû, na serê hev dan hev dikuştin. Wallah 20 mêr hev dikuştin ser dim. Her niha jî. Bi xwedê rojê danek mirov Nûçe de dibîne partiya me çûyê aştî çêkirin ebara du hevek. Ewna çê dibin. Îca gunda de rastî mesela yan bi zorê kobrayek feqîrok bû yan bi xwedê erdê jê destan digirt derkeve perekî didanê dibû derkevî derê hemû roja problem heye. Lê hinek kes hebûn profesyonel. Yani wisa Erdê dixwar her kesê nedizanî çi bi çî. İllallah La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Bu xwedê pisma min ji ta wisa. Yani her salê santek dide ser erdê xwe. Ev 30 sal e min hesab kir 30 sant dide ser erdê xwe. Ê ji mirov nizane salê santek mirov pê hem pê nahis. Erê ê ji ber ku 30 sala de ji çûye mirov dibê xwedî hekê ma êdî erdê xwe ya moyî jî ev çend santê mo jî bidanê bêje xwedî ji te rastê. Lê me hesab kir yani ev stratejiye yani ew hinde erd û filan min her carê hindekî bide ser tê çi qazanç kir yani tê çi kar kir. E 400 metre dirêj vê alî de 30 sant tu hesab bikê dike 120 çarçova metr. Metra çarçova ne? Êje tu vî genim ji tê de biçînî. Yani piştî 30 sala ew hinde yani operasyon e mîrat. Ku kes bê nehesid jî. Ê 100 kilo genim te rakir. Piştî 30 sala. Hemî bifroşî nake 5 5 dolar. Lê şükür. Bu xwedê şükür. Em ez saxlê xilas bûne bes e têra me. Rojavayê Kurdistanê Ehmed şer narine Ehmed. Ya Ehmed nizane ka heta sibê sax bimîne nemîne waliza gidirin desta miroj tê diçê. E, tehdîda û falan nizam çi ye. Rûne Ehmed. Qurban rûne. Li ser wan meselana birêz Salih Muslim bi Kanal 8 re axivî. Li gorî hevpeymaniya di navbera Rêveberiya Xweseye Mezlûm Ebdî de û Ehmed Şer de hetanî dawiya salê gerek ew îtîfaqî pêk were. Eger ku pêk nehat wê çi rû bide? Em li cihê xwe ew li cihê xwe dike tiştek bibe. Tiştek nabe. Yani em nikarin ku êrîşek hebe em xwe biparêzin. Ku na ku êrîş nebe em. Hewl bidin dîsa meselê diyalogê berdewam bikin. Ela yanî ji ji ber jê jê pê ve rê tinane. Rojavayê Kurdistanê biheşta demokrasiyê, biheşta pêkvejiyankirinê pir xweş pir cuda ye. Lê pirsgirêkek heye. Pirsgirêk çi ye? Hunermendê Rojava pirsgirêk in. Hunergeha welat pirsgirêk e. Çima pirsgirêk e? Ji ber ku hunermendê perçeyê denê Kurdistanê û diaspora dixe depresyonê. Hunermendê me hemû xetimî bûn. Ê niha baş xetimîne. Ê nikarin derxînin. Ê hunergeha welat xwedê jê razî du heftê carekî berhem biafinî çi berhem. Vîdeo klîba ne Kurdistanê Rojhilata Navîn de tiştê wisa çênakin. Muzîkekî wisa. Avazê çiya ji wisa. Êjayê bêjin na welat tiştekî din e. Êdî mirov na welatê xwe de bi îlham mirov îlham. Ji ber ku Rojava îlham heye. İlham Ehmed. Şikur ji Yezdanê pak re, Xweda siyasetmedarê me ji biparêze. Bi vî avayî em hêdî hêdî digihîjin. Hêdî hêdî ne tam gihîştinê. Daviya bernama xwe Spas ku em temaşe kirin bişopînin evek bikin tilya xwe ser zengilû ku ewna dibêjin vîdeo de me em ji bêjin. Yani hûn ji xêra xwe par vekin binivîsînin şirove vekin. Wala cireke de bêjim. Rastan ez cim. Temaşevanên hêja kerema xwe zengilûkê ne دقیق. Temaşevanên hêja kerema xwe subscribe bikin kanala me abone bin filan bin. Yani بشینن با hevalê xwe comment bişînin xwedê ji we razî be zehmet ket dikişin bu daviyo bernameyê wekî vîdeo heftî ez ê vîdeoyek danim ji Urmiyê bajarê min e silav dikim û silav hem Kurdistanê jî Dêrika Hemkû jî heqeten çima Dêrika Hemkû çima be Dêrik kî nere Dêrika Hemkû çi Em gihîştin dawî bernameyê. Min got vîdeo klîbeke du ciwanin Urmiyê stranek bibêjin. Ez xatir ji we dixwazim heya derziyeke din bimînin nav derzî. Bibînin bê derzî. Bi xatirê we ez carek din bernameyê çê dikim tê. Kerem bikin temaşa bikin.